Xwedê dê dengê xwe deyne wî rastî em zanîn xizmeta kirî û dê xizmetê ket jî. Dengê xwe bide te lîsta 275 lîsta Partî Demokratî Kurdistan seranserî Kurdistanê û Iraqê bi taybetî li bazineya Duhok Zaxo. لە ناو جەرگی دهۆکەوە سڵاوتان لێبێ. ئیمان و هەڵبژاردن لێرە دەست پێ دەکا. ئەوڕۆ کاندیدێک مێوانمە کە خەڵکی ئەم شارە بە هەموو پێکهاتە، ئاین و ئولە جیاوازەکان ئەم کەسەیان زۆر زۆر خۆش دەوێ. پێی دەڵێن کەسی قەیران تێپەڕاندوو. ئینجا ئەو کەسەتان لە بۆ دەکەینە مێوان، لە ناو ئەو شارەش دەگەڕێین، لە ناو ئەو بازاڕ و ئەو خەڵکە جوانە لە دهۆکی ڕەنگین بزانن خەڵکەکە داواکاریان چییە. زۆر نەماوە، زۆر ڕۆیشتووە، کەمێک ماوە لە بۆ هەڵبژاردنی. بزانین ئەم شارە جوانە چی هیوایەکی هەیە بە داهاتوو، قسەیان چییە؟ ئیمان و هەڵبژاردن لێرە دەست پێ دەکا. سلام علیکم. سلام سرچاوا. باشی دکتر. ایمان خان سلامتی. باشی. حالت سلامتی. چه حاله باشی؟ گلک سپاس. سلامتی. چی سرچاوا. کلام. حاليا امیر هم مال هم جی اوفیسا جناب دکتر فرهاد اتروشینه. ئەوجا دکتۆر تو ڕۆژا خو بچ دەست پێ دکەی؟ بەرنامە من سپێدەیا بێگومان بخوارنێ و تێشتا سپێدەی گەل وەرزشێ کوی؟ نە وەرزشی ئەس نەشم پڕاستی ژی من پشتی پشتا خو عەمەلی کری ئەس نەشم هەمی وەرزشا بکەم بەس وەرزشەکا ئێواری متیر ال ناف وەکیت بژم باخچێ ماڵدا بۆ نیف سەعاتێکێ 40 دەقا. من پەرتوکخانەکا باش هەیە ئەز گەلە حەستیم ڕۆژانە دو سەعەتا سێ سەعەتا ئەگەر دەم هەبیتن هندە جا پتر ناف پەرتوک. پەرتوکا دڵخوازا تە کامیانە یانی زیاتر حەزەکەی کام پەرتوک بخوێنی چ جورێک؟ پەرتوکێت ئەز گەلە حەژتیەم بڕاستی ژی ئەز گەلە جا هەوڵ دەم کو بچمە بابەتێ دژی بەس ئەز گەلە حەژ دیروکێتیەم خاستەن دیروکا سیاسی و بسپۆریا مژی زانستێن سیاسی و پەیوەندیێن نیڤدەولەتی نە. دکتۆر ئەوجا بڕاستی من بخۆم تەسەوڕم نەدەکرد یانی چەند ڕۆژێکە لە ناو شاری دهۆک لە بادینان دەگەڕێین بەرنامەی دەکەین خەڵکێکی زۆر هەیە کەیفی بە جەنابت دێ یانی بەبێ ئەوەی جەنابت داوای دەنگی لێ بکەی یانیش بە هیچ هەر جەنابتی نەدیتبێ بە حەیاتی خۆ بوو جارێکیش بەڵام هەوادارێکی سەرسەختت هەیە یانی پشتیوانێکی سەرسەختت هەیە جگە لەوەی کە جەنابت خزمەتێکی زۆری ئەم شارەی کردووە جگە لەوەی کە جەنابت لە پەرلەمانی عێراق بووە بەڵام هەر خەڵکێک هەیە کەیفی پێت دێ هەر بەبێ پۆست و پلەش ئەوجا دەمانەوێت زیاتر بچینە ناو ئەو خەڵکەی پەیامیان قسەیان داوایان ئایا چاوەڕوانی چ دەکەن لە جەنابت ئینجا با ئەوان قسەی خۆیان بکەن پێکەوە بڕۆین کەرەم کە. ئەوجا دکتۆر تشتێ من ملاحەزا کری هندی ئەم گەڕیای ناو شاری پۆستەرێت کاندیدێت حزبێت دی زۆر زۆر تکێمن ئەمە سەبەبەوێ چییە؟ ئایا پارتی ڕێگریە وان تکات یان ژی گوڕەپان هەیە وا بخۆی ئەو تەواو؟ ئێت حزبێت دیت کێمن ئەز بەر و واژی وێ چەندێت بینم ئەز بینم یێت واژی وەکی یێتمە بەس ئەو حزب حزبێت بچیکن سەر ئاستێ دهۆکێ و سەر ئاستێ کوردستانێ بەس وێنێت وا و پۆستەرێت وا و فلیکسێت وا هەمی جا هەنایێت واژی. وا تەجروبەیا هەبووی یانی جارات بێژن ئەگەر پارێزەرێکی زیرەک بیتن یاسایت زانیت لێ پارێزەرێکی ژیر بیتن حاکمی قازیت نیاسیت ئەجا جەنابێتەش تەجروبەیە هەبووی ئایا ئیمکان تێدایە ڤان تەڕەفێن کو بزۆرینە هەڵسوکەوتێت کەن بزۆرینە قرارات سەپینن؟ Welê bikin ku pabendî destûrê bin? Babet ne ev e Îman Xan, babet me destûrekê nivêsaye, ew destûr girêbesteka siyasî, civakî her navekê tu lê bidanî di navbera me û wa de ye. Belê. Çunku hekel yasa û destûr û ev babete nebin herêk dê wekî xwe siyasetê rêve betin û dê birgên destûrî wekî xwe şilove ket û tefsîr ketin. Em bêjin ka destûrî çi gotiye û çi birge û çi bend û çi madde destûrî de hatine ewa cêbecê bike. Yên me zêdetir nevêt bes pa kêmtir jî naçêbîtin. Yanî bes kêşe di kîrê de ye Îman Xan, kêşe di destûrî de nîne. Û bi tesewira min kêşe rast e deselatdar û eqliyeta we de ye. Bes kêşa mezin di wan yasaya de ye. Ew koma yasaya ew ê di mayîn ji wextê Saddamî, wextê sentralîzmê, wextê diktatoriyetê heta vê gavê zorbeyê wan yasaya hukimran in Iraqê. Yanî wezaretê di Iraqê û dewletdarê di Iraqê kar bi wan yasaya tên. Ev e kêşa here mezin e. Yanî bi nav federalîzm e û federaliyet e bes bi kiryar û bi yasa û ew rênmayê derdikevin hemî sentralîzm û merkeziyet. Ev ca yek pirsyara cewheriya hey ku mumkin e bîneraş pê xweş bîtin bizanin ka ya serok lîstê Partiya Demokrata Kurdistanê li Bazinê Dihokê dê çawa bersivê det. Partî çavlê ye vê carê van hilbijartina li Bazinê parêzgeha Dihokê çend kursiya bînît. Çavê we li neh û deha ye yan hîn çaverêy çendan e? Bêguman çavê me li neh û deha ye û bes ba dîsa jîn dimînîtin ser rêja beşdarbûnê û rêja Ew xelkê ku di roja dengdanê beşdariyê ketin ew ya giring e. Du, di ser hindê mînîtin wekû Partî Demokratî Kurdistan ew rîkorda cara dî me tomar kirî ku 402 hezar deng an pitir 400 hezar denga eke em wa denga bi dest ve bînîn dîf wan jimare û wan hisabatê hatîne kirin ji layê me ve û ji layê gele biraderê pispor ve di vî biwarî de partî Bêguman dê şêd neh kursiya betin. Bes pa eve dîsa jimare ne û komîsyonê hindek aliyat û ewên alozê teyîn bo dabeşkirina kursiya. Bes pa eve boçûna me ye û eve têgihiştina me ye û em tê bawerê dayîne partî dîsan dê dengê gelekê baş ser astê parêzgeha Duhokê û îdareya serbixwe ya Zaxo bi dest veyîne. Selam aleykum. Selam başın, selamet. İnşallah me hîn îzaac nekir. Afiyet. Afiyet bît. Afiyet bît. Başın inşallah selametin. Afiyet bît. Diktor eger temaşe bikey çayxana şehîda zorbeya wênên şehîdên şerê DAIŞ yê helawîstiye. Cenabê we gava wan wêneyan dibînîtin bo azadiya Kurdistanê û heta deşta Neynewa û Mûsil. Ha divê çi bêjî? Heke tu sehke mêjûa wan hemî ji 2014 heta 2017 û 18 bû. Belê. Wî demî de ez parêzgarê Duhokê bûm bîra min têt ez şîn bêjim hemî ez çûyme taziya û evan şehîda jî ne wekû minetek wekû erkek her şehîdek li ba parçeka erdî me li parêzgeha Duhokê çi li Zaxo bî çi li Akirê bî çi li Duhokê bî Daya aîlê di bî me daya xêzanê di wan û ev e jî rastî cihê şanaziyê ye bo min. Şehîdê di pêkhateyê cuda ne jî helbet Kurdistanê ne tenê em bêjin ji Musulmanan e belku hemî deveran hemî deveran e û taban ez vê re jî bêjim ez vê re jî bêjim me ferq û cudayî nekir navbera hîç partên siyasî de bîra min tê me şehîdên partên siyasî yên dî wekû Yekîtî Niştîmanî Kurdistan jî li vî sinorî hebûn me bê ferq û cudayî me teamula li gel hemî şehîdan kir. Evca Dest xweş be. Cenabê Diktor Heskem gel axiftinên cenabê hewe. Axiftinê wî xelkê hêja werbigirim ka ew dê çi bêjin bo te. Baş e gencê zêdeyê li vêre hez kem dengê wan gulê bim. Tê baş înşallah. Selametî. Carê em sutfeyê hatîne vê çayxanê. Me hîç planek nebû. Me negotiye pêşwexte dihîn em ê hatîn. Hîn gencê têja mijûlî têşt xwarinê bûn. Çayekê qehwekê vexwin. Sutfe me cenabê diktorî îna jûrê. Ca te çi hestek çi axaftinek heye? Xwedê gelek daxwazî me hene wek genc. Ji wan? Ji wan a meselen genc ra pêdivî karî hey. Pitir xizmeta gencan bête kirin. Çunke ew in paşeroja vî miletî. Û zêdetir kertê perwerdê her binerat da meselen li baxçeyê bigire demê zarok çine baxçeyê heta ku mezin bin û çine zankoyê gelek çavê wan li vê van van gencan bîtin. Îca em dê pirsyara rêzkên paşê bila cenabê hewa cewab bide. Hez kem zêdetir baxivim ka kî hazir e. Belê. Efû eger derfetê bidey. Carê te têşta xweş afiyet bît me nehêla tu bi dilê xwe jî têştê xwe qusirî efû ke. Ne ne saw memnûn spas. Çi axiftinek çi gotinek hewa heye bo van helbijartina wekî gencek di dengê xwe de nekê ser çi esasê? Xwedê di dengê xwe deynewî rastî em zanîn xizmeta kirî û dê xizmetê ket jî û îşallah her kesî piştewêrê jî bajêrê Dihokê ji bîr neket û xizmeta Kurdistanê ji bîr neket û îşallah ew ê xwe berbijêr kirî ekî ji hejî ne lewa xwe berbijêr kirî û Hêviya Xwedê îşallah xêr. Belê cenabê diktor bila zêdetir genca deyne axiftinê efû ke. Axiftina te çi ye? Meselen cenabê diktor lêre ye, serokê lîsta partî ye, kandîd e. Aya yekem car diçiye dengdanê? Bele, li ber em biçîn û îşallah dengê xwe her deyne lîsta Partî Demokratî Kurdistan. Boçî partî? Çunkî eve çend sal e her ew ê xizmetê dikin û me kes ji bo çêtir nedîtiye rastî. Me li ber lîsta partî hilbijêrîn. Cenabê Doktor va genca hindek daxwazî hebûn, axiftin hebûn. Tu hez dikey eger bi kurtî cewaba wan bidey dê bersiva te çi bît? Bi rastî yanî her her daxwaziyeka xelk bike mafê we ye çunku erkê me wekû parlemantar, wekû hikûmet, wekû partî ku em xizmeta xelkê xwe bikin. Partî xizmeteka mezin a kirî bes ku em bêjîn eger Kurdistan nemînî aram, eger Kurdistan nemînî hêz, heke partî nemînî hêz ev aramî û ev xizmetê di vê gavê heyîn jî ev rehetiya vê gavê li vêrê heyî namînî. Rast e delîvê di karî giring in, rast e ya giring e ku em Gencê xwe ji bîr nekeyin, em hemî sektera ji bîr nekeyin, bes ku ez bêjim parastina qewarê Kurdistanê, parastina Herêma Kurdistanê ewlewiyet e û tiştê gelekî giring e pê diyar e. Diktor bila em biçîne nav bazarê zêdetir xelkî bibînîn. Zor spasî hewe jî dikem. Diktor êre bazarê kevnê Dihokê ye. Bele. Em hez kên bizanîn xelkê çi dawakarî li cenabê hewe hene, daxwazêt wan bi giştî çi ne, aya di dengê xwe de ne hewe yan ne. Pêk ve di nav bazarê gerîn, hewldeyn heta ji destê me bihêtin. Vî xelkê hêja dukandarê van dukana va kasibkara jî wergirîn. Zanî axiftina wan çi ye. Ji hindek car diktor hindek kes pirsyar dikin dibêjin aya serok lîst jî diçine Bexda gava derçûn. Serok lîst di berîka hemiya çin. Selam aleykum. Baş in selamet in. Em carê gel hewa baxivîn. Ev ji çayxane ye ha. Ev ji çayxane ye. Baştirîn cih ku tu gelekê baxivî çayxane ye. Gelek e belê ez ser çava. Hîn baş in selamet in. Selamet. Zor spas. Selamet bin. Çi nemaye bo dengdanê? İnşallah. Carê yekem car dê çi ne dengdanê? İnşallah ke Xwedê hez ket. Cenabê diktoriyê lêre we çi dewakarî hene? Aya yekem car dê dengê xwe dene wan yan na? Çona deynê? Ber çi axir? Ha? Ber çi dê dengê Ma teqsîr naket feqî camêrî. Ha teqsîr naket. Çil vêre bî dil Bexda bî camêrî şûl tiyet. İnşallah dê xir dengê xwe deynê. Cemaet çawa? Baş. Halê te? Oh, ser çawa. Ser çawa xêr islam. Di dengê xwe de? Hebizna Xwedê. Di dene kê? Xêr xweş sêdê ferat inşallah. Boçî? Xwedê pisanê me me vêtune deynê û xweş mirov e inşallah. Dê serkeftî bî. Zor spas. Xêr û xweşî înşallah. Ser çav. Tê baş î mam. Selametî înşallah. Memnûn. Dê çiye deng danê? Xuda erê walla dêşim mecbûrî. Dê dengê Xudaya kê? Wallahî bi ca minê biriye mal ez nizam kanê kîre ye. Ne dê dengê Xudaya kê çi hizb e? Partî ye, hizbeka dî ye? Partî Demokratî Kurdistan. Boçî partî? Ama partî partî. Êca kandîdekê li pişt te Seydayê Ferhad belkî bi niyasî. Îmam. Ser serê min. Baş î. Ez di dengê wî ez di dengê xwe de me wî. Boçî dê deme wî? Ama dê deme wî ez hejê dikim lew. Mam, daxwaziya hewe çi ye? Ew kandîdê bi rexte ve tu dibê di dengê xwe de me. Wala ez dê deme wî û ez ez memnûn im ji wî. Gelek spasiya te dikim. Memnûn memnûn her sax bî emir dirêj bî. Zor spas. سلام علیکم. لێرە یەک دوو پرسیارا دێ li cenabê te keyin paşî gel wan genca jî biaxivîn zor spas. Diktor carê Bexda zor deste destê digel Herêma Kurdistanê diket. Mesela hemî mangê şanda pinêre, şandê hêz, şandê çîtin. Ew Bexdaya mûçey nahinêrî. Serbarê ku Herêma Kurdistanê hemî pabendiyê xwe ser û zêde jî cêbecê diketin. Mesela cenabê we biçîte Bexda gel hevkarê xwe. Aya bi rastî jî ev kêşe dê heya berdewam bît yanî ji dê tiştekî ken ku êdî bes e. Xelkê mandiye. Bi rastî ev babete pêdiviye çareser bîtin û di welatê federalî de me berî nûke jî behs kir Îman Xan. Yekî ji babetên here serekî ku federalîzm çareser diketin babetên serwet û samanan e. Li welatê federaliyê wekû Amerîka, wekû Elmanya, wekû Keneda ev babeteyê hatiye hesimkirin. Yanî pişkeka dahatê navxweyê wan herêman, em di behsê Keneda kên, wan muqataa, mîn tel muqataê bi xwe û pişkeyê jî çîte bîte dahatê federalî. Elmanya wesa ye, li Amerîka wesa ye, Iraqê divêtin hemî dahatê Iraqê kom biketin û eve naveroka serekî ya sentralîzmê û merkeziyetê û kêşa me li gel Iraqê ev e û federalîzm jî bi xwe dibêjîtin du tiştê teyên vê dibêne dabeşkirin. Êk desthelat e, desthelat nemînîtin bi vî rengî yanî wekû stînî, desthelat vê bi vî rengî dabeş bibîtin. Serwet û saman jî vê biryara dabeşkirina serwet û samanê ne li Bexda bîtin. Kurtî muxteserî tewafuq û tewazun û şeraket e, dibît pabend bin. Bêşik ev e babetekî ser. Wekî Îca hindî em berê xwe bideynê bi taybetî di Iraqanî de Iraq pabendî hîç van binemaya nebûye ku Iraq li ser ava bûyî. Rast. Kewate hîç şansek heye, umêdek heye, derfetek heye ku ev Iraqa bi zorîne reftarê diket, bi zorîne her tiştek dixûtin. Êdî ev e nemînît, ew tewafuq û tewazun û şeraket bi rastî jî bête cêbicêkirin? Rast e. Em vê umêdbexş bîn, em vê umêdê bo xelkê xwe çêkein. Xelkî bêumêd û bêhêvî nekein û bi rastî jî me hêviya heye ku Iraqî jî digehne wê qenaetê ku federalîzm berjewendiya hemî Iraqiya da ye. Bes çi ye? Vêt em strakçerê federalîzmê dirust kein. Iraqiya hindek layanê siyasî nehêlaye federalîzm û strakçer û heykeliyeta dewleta federalî dirust. Ew jî bi rêka dirustkirina hindek dam û dezgehên federalî. Bo nimûne madda 106 ê destûrî behsê hindê diket pêdiviyê heyek hebîtin, hemî dahatê Iraqê kom veketin û ew heye dabeş ket ser hemî Iraqê. Kurdistan jî. Ew heye dabeş ketin edalet, dadperwerî. Nîne li hîç welatekî federalî ku wezîra darayî an wezîrê darayî an wezareta darayî ew hemî dahat kom bît defa û ew biryarê bidin her wextê Ew jî bi mîzacê xwe. Zewqê wî lê da dê firê ket zewqê wî lê neda. Bo nimûne. Gelek babetê diyê teyên bo nimûne yasa neft û gazê. Ew ê kişkêşên serekî yên dahatiye. Her wesa babetên girêdayî Yanî em şên bêjîn. Kurdistan gelek cextê li ser Encûmenê Federal diket mesela. Encûmenê Federal bes ez dê behsê herêmê kem yanî mesela heta parêzgehên diyên Iraqê pêdiviye ew desthilat hebin ku wek beşekê ji dewleteka federal reftarê biket. Iraq vê gavê ew parêzgeh wesa bê desthilat kirîne kiriye welatekê merkezî tenê em mayne wekû herêmeka biçîk. Herêma Kurdistanê ser astê Iraqê ew jî yê fişarê têxine ser me ku me bikene parêzgeh bibî te Iraqê ka berê eva berê. Evca cenabê doktor zor gencêt lêre heye ez hez dikem wana jî bide me axiftin meselen. Aya wana çil hewe divêt çi hîvî û umêdek ba heye çunke genc in birbira hêza her civakî ye deynemoya her civakekî ne dahatûyê me di destê wan gencan de ye eger bi ruxseta cenabê te bîtin. Hîn baş in înşallah. Xatîna heja silametî. Gelek spas. Dê dengê xwe den. Înşallah. Dê denekê. Ê deyne doktorê hêja Doktor Ferhad Emîn Etrîşî û ji ber ku yê ji hejî ye. Daxwazên hewa wekî genc lê çi ne meselen hewa divê çi bikin wêrê çi hîviyek pê heye? Daxwazê li hemî Kurda nûke arîşa ji hemî mastir Dogê û hemî Kurdistanê mûçe ye. Mûçe bihête çareserkirin û proje û Avahî û wan hemî tişta bitir bû Kurda û Kurdistanê bê dek. Belê, dest xweş. Xatîna hêja. Destpêkê serkeftinê bo doktorê me yê hêja Doktor Ferhat Etrûşî daxwaz kein û daxwaz ji miletê xwe bidin tîne roja dengan 11 ya 11 amade bin û dengê xwe bidin û her wisa serkeftinê bo gelê Kurdê hemûya dixwazim roja dengdanê. Xatîna hêja dê çiya dengdanê? Ê belê. Bo çi dê çiya dengdanê carê wekî gencek? Çunkî partî tenê şêt mafê me parêzît bo her tiştekî û çendîn salan xizmetê kirî bo me. Baba bo pêrît me bo partiya kirî. Şinî ku çêne bit em diçine dengdanê. Wekî gencek daxwazê di genca li vê menteqê hîvî û umêdê tewa bi van kandîdan biçine perlemanî çine? Xwedê dixwaze serkeftinê bo hemiya dikin. Guleka zer jî ya ber serê te. Belê, epo em partî ne dibêtin ku her ya zer bîtin. Belê. Dengê gencan dişêt guhartinê çêket re'ya te? Belê, e. Lê gelek gorînê êxte. Daxwaza te li genca çi ye ku biçin dengê xwe bidin? Xwedê dixwaze min ew e hemî biçin dengê xwe bidin. Doktor, me gel zor xelkî axift, em bazarî geriyan, cihê cuda geriyan û kejî cenabê te yê li ofîsê hejmareka zêde ya genca lêre. Xelkî zor zor baweriya bi cenabê hewe hey. Ev hemî bawere bingehê wê karê te wê yê pêştir e. Belam hindek dawakarî hebûn vî xelkê. Aya hîn dê şên belênê biden, sozê biden ku xudan we'd û sozê dixwe bin û baweriya vî xelkî neşkênin, belê yan nexêr? Belê ekîd bes bo ew soz çi nebêt em bizanîn çiko bi rastî jî ez her dibêjim parlamentarî hindek wezîfêt muhedded hene ke xelk tiştekî zêdetir bêjt ew wenî ne. Bo yekrêziya navmala kurdî yan jî em bêjîn yekdengiya kurdî li Bexda hîn amade ne hemahengiyê digel layenên dijî bikin? Belê. Belê. Hîn dê Sûzêdan ku li Bexda parêzerê mafên gelê Kurd û Kurdistanê bin. Belê, bêguman û partî her parêzer bûye û her berevanî kiriye ji mafê gelê Kurdistanê û înşallah em dê serkêşê di vê prosê bîn. Belê. Doktor, axiftina te ya dumahiyê bo bernameyê Îman û Hilbijardin bo dengdera çi nemaye bo dengdanê? Belê, gelek spas Îman Xan, ez spasiya te dikem, spasiya tîmê te dikem a zehmet kêşa di gel me de. Daxwaza min ew e xelkê me zemîrê xwe mirtah ketin û rehet wijdana xwe rehet ketin, dengê xwe bide te lîsta 275 lîsta Partî Demokratî Kurdistan seranserî Kurdistanê û Iraqê bi taybetî li bazineya Duhok Zaxo û ez di wê bawerê de me eva partî kirî dê pitir jî ketin vê carê li Bexda û li Kurdistanê jî. Gelek spas ya te. Dest xweş. Selamet. Zor spas. Zorê royîşt kem man mawe. Evrûkeş di bernameyê Îman û Hilbijartin Li Dihoka Dasiniya di nav cergê Dihokê em digel hewa bûyn. Wek kandîdê xwe niyasî, êdî qirar, biryar, bi tinê ya hewe ye. Hîn biryarê den ka dê dengê xwe dene kê. Hîn biryarê den ka dê kî bîte dengê hewe li Bexda. Îman û Hilbijardin li Dihokê kotayî hat. Heta bernameyekê dîke şad û serferaz bin. Kurdistan man her awedan bêt.